ایوه باش تماشاوان هیجا اون بخیر هاتن برنامه پانوراما هفته یا اکران چارپل مدیای تماشاوان هیجا ای روزی دیسا امی روژوا کرده او یا جیهانه به دو هفکارن خوی چارپل مدیای را بویرن وی هفته شروع بکن هفکارن من اوکن نیمت منتاز آیدن جره و بریا چارپل مدیای و هر وهاج برنامه نودم و دوران که دکتر علی کمال اون بخیر هاتن نام خیره دادید نام خیره داوی سپاس از بری دست بکنم از بپرسم کاری وی چارپل مدیا چوا پشتی هاوین بدنگیه که درش مدیسا ام دست به برنامه دکن که علی هر وها توجی که منتاز چوا دچه کاری چارپل مدیا باش چه او هاوین بچکتن پیامه کرد او نورمال بو گله کس بچک مثلا پاندمی نجیست بو و گله کس جاره اولی بلکی پشتی سالک سالونی جمال خود درکتن چون گره او ویوای برنامه اجماع برنامه گله کیم بو شوی هاوین آجی یعنی نورمال بو یعنی امجی متخمین کرد کاره بسابه لنها دیسا هدی هم تن او پرفورمانس خویا بریا هاوینه بریا هاوینه وقت تماشاوان مجی نسکایی و دزانن مروجه دو سه برنامه چت کرد نها جی اما بجه هر روز دو برنامه معنی هم روزا سه برنامه نها ام گیشتن هفته 17 برنامه نها 17 برنامه معنی براستیش بو وشانا د مدیا سوسیال ده حجماره کی گلک بلنده ام دبینن هن کسندن هفته دو آن سه برنامه چید کن کک علی براستی برنامه انتین کجارنا و هم نقاشن و جارنا جی و علمینه کو میوانه تجی اکادمیکرن و نویسکارن سالی چین yani hecmareki baş temaşa dikirin. İsal tiştenûvê hebin tinebin çawa ye? Nizam yani gredayê dîtinê eger ez bibînim çend kesan sozdaye min mümkün ez wan peyda bikim ez gredayê wê kanim nivîskaran eger ev bixwazin ve demê dikarî zêde bibî lê ji ber ku niha program zêde bûne pir ciyan da derdikevin ew zî bêzar dibin. Erê meriv ji wan dibêje erê alternatîvê temaşevanan zî zêde bûne her roj linkekî nû programekî nû derdikevî yani wext digirî ji ber wî ew mecbûrin tercîh bikin kemtir dibî wî aliyê de yani hejmar ew jî tişkî normal e ji ber wî merov bi avakînî programan çêbike programê zêdetir cî bide görsel yani zêdetir profesyonel van tiştana bimeşinî ji bo wî hem bütçe lazim e hem rastî karê profesyonel lazim e tişkîdine yazbe ji bo çarpel medyayê belkî tiştekî wa bide pêşiya xe baştir dibî mümkün e ne bitene çarpel medya bi Kurdên dinê bazî quvvetê xe hêzê xe yek bikin kanalekî profesyonel baştir bir rêkî pêktir ji bo me wê baştir bibî. Ez kek medya ez dixwazim vira kek Elî Kemal pîroz bikim bi rastî havînê wî qet bîna xwe neda dîsa hema çi bigire her hefte mêvanekî wî hebû û gelek bername çêkerên me havînê piçek sis kirin hinek ji wan tamamen tatîl xwestin gotin em havînê çê nekin mafê wan e ez ew nabînim lê kek Elî Kemal havînê jî digel ku hem doktoriyê dike doktoriya dirana dike û hem jî bibêjin ez dizanim haziriyê wî nifsandina çend ew e mijara heye ku dixwaze bikevek pirtûk digel wî jî yani wî qet bername sis nekir gelek spas û te pîroz kim bi rastî wekî din jî kek mumtaz bi rastî nêzî 25 kes belkî 30 kes jî hebe ana tam nayê bîra min ê berê jî me hesab bike
di çarpel medyayı da vikarî bi dilxwazî yani bi dil vikarî dikirin. Herkes karek wî cuda jî hebû di naberê de vikarî dikir. Yani em spas dikin ji bo hemiya û bi rastî jî kedeke mezin didan vikarî xwe. Baş e em berî derbasî mijarên xwe bibin îro nûçeyeke xweş di medyayê de belav bû. Mamosteyeke Kurd bi navê Mizgîn Yalçın li ser kanala YouTube'ê dersên Kurdî dide bi îzaha Türkî wan dide. Lê çopînerê wî jî gelikin. Bi vê münasebetê yani nêzî 2 milyon kes malpera wê serdana malpera wê kirine û ew dikin. Bi vê münasebetê jî xelatek stem xelata baştirîn xelata medyaya zêrîn dibêjin. Ez min nebîstibû. Avay resmê wê jê tê Mizgîn Yalçın ku ji Üniversite Artuklê beşa Kurdî xedandiye bûye mamoste. Ez ê ana behsa malpera wê ya YouTube'ê nekim. Lê temaşevan bixwazin karin piştre herin. Navê wê Kurdî Online e. Ka berî em li vîdeoya wî temaşe bikin. Piştre nêrînên we tiştê we hebin em bêjin. Çok heyecanlıyım diyerek geldi. Başarılar diliyoruz. Mikrofonlar karıştı. Gerçekten heyecanlıyız burası. Merhabalar herkese. Eğitimci YouTuber. Bakalım gözüküyor mu arkada logomuz? Henüz yok. Ama Ne yapıyorsunuz? ben öğretmenim. Bir 5 yıldır öğretmenlik yapıyorum. 2 yıldır da YouTube kanalı açtım. Açtığımız YouTube kanalında işte dedik ki böyle diller birliği olsun. Hani işte kadın eşitliğinden bahsettik. Baya bir Afgan muhabbetlerine girdik. Biz de işte dedik ki Farslar Farsça konuşsun. İşte İngilizler İngilizce konuşsun, Türkler Türkçe konuşsun, Kürtler de Kürtçe konuşsun. Kürtçe bir kanal açtık. Açtığımız kanal 2 yıl içerisinde binlere ulaştı, milyonlara ulaştı. Bayağı sevildi. Hatta ben buradan Black Media'ya ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü benim için özel bir durumdu bu. Ben kendilerine sordum. Kanalımızın Kürtçe olduğunu farkındasınız değil mi dedim. Hani böyle bir eğitimciyim ben. Hani haberiniz var değil mi? Hocam dediler biz eşitlikçi bir ödül töreniyiz. Bizim için değil, cinsiyet hiçbir yani hiçbir değişiklik olmuyor. Bizim için sadece burada iyi çalışan, iyi emek veren insanlar ödül alıyor dediler. Ve beni buraya davet ettiler. Ben de tabii çok öğretmen olarak çok sevinerek geldim. Koşa koşa geldim ve doğudan geldim. Sizleri de böyle yakından görme şansını yakaladım. Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Çok sağ olun. Türkiye Cumhuriyeti, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisi, Sünnisiyle kardeştir ve kardeş kalacaktır. Tebrik ediyoruz efendim. Tebrik Çok sağ olun. ediyoruz. Efendim sırada Gek Mümtaz me video temaşe kir eviya jî ji dersên wê ne kesên xelat dane nexema wan e lê mamosteyeke û hatiye wiha meriv dibe xenkî bi tirs dipirse dibe çima logoya min hatiye ekranê û dibêje ez doxiyê hatime dibe min war bazarî kiriye wek bêjim hûn vê xelatê didin min lê hûn dizanin ez çi karî dikim ez karê zimanê Kurdî dikim yani wiha bi tirsekî mezin pêr heye tu çi aşîrov hebikî vê bandîmenan em berî her tiştî wê pîroz dikim rastî ji ber keda wê bi rastî ciyê pîrozkirine ye ku gîşt be 2 milyon şopîner tiştek gelek na 5,000 şopîner lê 2 milyon cara malpera wê hatiye yani 2 milyon car malpara wî yani kim yani yê magazîn dahî kim cara ku digîjin van hejmara û 5,000 şopînerê wî hebe yani gelek kareke girîng yani kiriye û serfiraziyeke mezin e ji ber wî ciyê pîrozkirine ye û em wê pîroz dikin lê normal e li Tirkiye dîmenên wiha ji ber ku sansûre gelek mezin heye
او عنصر كريه كو ترسك قالك مازن كريه دلي كسا كو مثلا پر حتی بلکه نکار بگوتاش کردستان ایتیم دوی اویده کار بگوتاش مردین ایتیم دیاربکر تیم لی گو doğudan geliyorum yani ev otosansüre yani bizim شخوی گوتره دوخوشی کردستان ترکیه لی از اوی ناویچیه او لوگوی دا باورد کم یا بزانبون پرسی yani لوگویا من وانا جی بزانبون لوگوی نشان ندان جبركو وبقوتا يعني كرديش يعني كردشة اونلاين يجي كردي اونلاين يجي كرديش اونلاين او پر اشكره كو بزانبون نشان دادن اره اجا ويجي باورد كم خاص بالي بكشينا سروي يجي مراكر بلكي تقول خزايش خو نشان بدن نيريت نهات اون نشان ندان كيك عليتو Ya yani veki balamın kışan hanım ki moderne per rahat de adiye Türkiye da ziyavje Türkan kemtir Türkiye zani je Türkan başta zi Türkiye zani per caran Kürdeme mesela itiraz dikün vekta yek Türkiye başta zani hene Kürt veki tiştiki xrabiye lember Kürdi dibinin vernin eva eğer yeke Kürt hem Kürdi hem de Türkiye baş bizani nişanı Türkan zibide ve de Türk xed karın biçuk. Yani Türkiye xaji nişanı vantıda ku o Türkiye ji per başzana ve Kürdi. Hem vaqta bixazani dikanı jwe juratır zibine seri hem Türkiye kaswed zanne yani ev mesaj ki ver ya jibervi Türkiye yeke ki nijat perez bizi nikani normal xe blind hisbeke bi Türkiye bi keçki. Ve kedine profil ki gerek moderne pırcarana kurdan ve ki ilkel falan nişandadır ve nişanda ve Kürt hene jüvezi aliye modernitede peşketin jibervi rol modeli ki başa yek ev yadidine mesela balamın teşkidine kışan وقتا درس ده به آلیکاریا ترکی درس ده وقتا مرو بتنه کردی به ایزاح ترکی درس ده باور فارسی و عربی جیره yani ve de betene vaqta Kürdi bir yek vaqta dixazi Kürdi hem bebi mecbur be zamanı kedine be alikariya zamanı kedine Kürdi hem bebi ver xuyaye Türkiye anaş vardır jiyana meda parça yek jiyaneye jibo peşketina Kürdizi emme disa mecburun müracaat Türkiye bikini eğer İngilizce başlı batan azat zalim müracaatı bir bikirne teşkidine ye bağlamın teşkidiniz kışan daviye da ev hanıma direj dibeci em geçtik Türkiye Cumhuriyeti bu Alevi be Kürt be Türkan ba geçtik disan dixazim mesaj ki Türkiye'atiye bide tabi. Yani vakta nizam ve çibejin ve gotne jmara rahatte. Evet. Evet. Başa gelek spas ki jibo mizgin yalçine jibo kedawe xabatawe ve çağı em çibkin em derbasi mijarin xabibin كان بنيرن في حفتة سنة ماتشنا وان لي بنيرن و برا
بله مجارة ما أبن مجارة ما أول شازده جوتمه لديار بكري پشنگهک و هات بکرن و بو جالی هنرمندک کرد بناو احمد گنشتکین و به اصل خوش غرزای نظام جباتمانه باورم يعني هنرمندك نافدارة أحمد گنشتکین دناو رايا گشتيا كردا و تركا ده هنراكي چكر بو براستي كس هنراوي اوك ناكه رخنه ناكه جبلا كو وينين كو چيتكه تشتيك چيتكه به شك جالي گله كسان وتن حسكرن للفر دوي پشنگاه ده رخنين تون لمجارن احمد گنشتکین لميوانن وي او هلوستن کو در دوره چه بون جوانا راحت بون اف پشنگه جالی اودیا پیشسازی و بازرگانی دیاربکر ده TSO هاتبو چکرن و گلک سیاست مدارن کرد و ترک و کارسازن نافدارن ترک و کرد دوی شوه ده بشتار ببون مجارا اوكي مجارا پشنگه لسر قتليام دوان سال نزدیک ده چه ببون او بو حبسا دیاربکر یا پنجنولی روبوسکی هبو وکی دن سرویسک به آلفا بایا وندا کو کسین کو وندا ببون او هبو هر وها دوارا دایکا او جی مجاراوی دایکن شمیه بو باورم دوی نابره ده لسر شر هندکان جی مجارک بی هبو اللي رخنا كلك هاتن رخنا جاهر آلية هات ام بيج مثلا كل رخنا كرن هنكا قلت شما يكي ور ام بيج مثلا هنك دبيجن كو احمد گنشتکین يكي كماليسته و شما وان مجارا آنين و شما وان ميوانا آنين هنك وانا اكر هنك قلت شما تاني وان قتليا مانا شيخ سعيد تنه ديرسم تنه زيلان تنه هنكا ام بيج مثلا هدا بار رخنا كر قلت شما شيخ سعيد تنا سعيد نورسي تنا دوي مجاري ده يعني بيج مثلا عقبالية لسر ناوي وان سليمان سولو وزير هندر قوت شما تاني قتليامين لكردا شما اي PKK تركا كشتيا وانا جناينه يعني لفر جوي علي ده احمد گنشتکین برات رخنا كرن لهنراوي وي چكريه كس لسر هنراوي زيادة خبر ندا كيك علي امشتا دست ببكن يعني اوان رخنیان وان برتکان نحقیقیه آن دجیدنه چوات نرخینی وانی لهم بر احمد گنشتکین هاتنه کرد جرا پیشن سروکی بسکم در حقی گوتن حتی کسی سر هنراوی تشک نگوت راستی یعنی جبر که مرو سر هنره هنه تشتان ببیجی بخز هنره فهم بکه gelek جوان رخنگیران از نباورم که در حق هنری داتش که بزنن لسروی شروع بکن او پروبلمی که ده عالیه دینه ده هنرمند هلبت پرسپکتیفی که یا bu perspektifi ki jiyani mezede ki ne mümküne geçtik siyaset falan tatmin bike AKP'li tişki dixazın, Hudapar tişki dine dixaziye ki aligiri PKK tişki dine dixazın ne mümküne van tiştan vek beke van tatmin beke libra ya xirab tabi hatına İmamoğlu yedinan vakit tişti xirab xuyadı ki le em dibinne İmamoğlu yanzi ev dinan be HDP Rudun'un, Radib'in kesvan kesem protestona ke mesela yanzi zedetir hinek Serok Kurdan yekeki veki Serok de kabul kırın Öcalan dereke Kurdan da her tişti dibeci tiştandaki yek ji Kurdan yanzi aligiri PKK kesvan protestona ke temsilci HDP derdi Kevin aynı tiştidekin kes dereki wanda tişki nabijit protestona ke jiber ki mero veka xeda
tutarlı bir gerek merov aynı pivane lehember yexezi nişan bide varan aynı pivane nişanladın protesto dikin dıçın van tabutan davjın jer li ez nizanım rasti ev tabutanan ke avtiye jer van avtiye yani yekidine avtiye vekta veki ki siyasi vate şirove kirin ve demek ke kiriye ve hadi derke bir emnizan ke kiriye devlete kiriye yani aligiri PKK kirine jibo çikirine tişkidine yerle ez bıxe veki başına binin müdahale u senatı hüneri ilmi tarihçiyan yedina niviskaran vitiş yaz baş nabinim jiberki sinori vitine vekta gora dilimine ne bu müdahale kir daviye evde geçi diktatoriye otoriter sistemik otoriterci belki em dixazin her tiş bir dileme bebi veki ki demokratik de her tiş bir dileme nabi muhakkak evki dici menezi evi hemen Lelibra Kurdan dikaniya ava ki dine mesajı xebedana mesela çi mümkün bu jibervi merov vek rojeve bin nezik da takip peki İmamoğlu atiye başı düşün bu ali ki Ertuğrul Özkök ya ev yapırak nekirin ere yeksi ve katı bu Ertuğrul Özkök katı bu dışı merov dikari gül ki bide bideski bu ali dine da merov dikari resma kesen ki mesela Şeyh Said Seyit Rıza ciye meyit evan hüyanının andane resim avan dikari bi diye mesela mesaj ki yanzi merov dikari tabut ki bidevan sebebi kuştuna vanan kiye vazi begotin yani merov dikari serhenek tiştan به فکری زیادتر تشت مدیاتیک بالا مرو دکشنی تشت زیادتر سمبولیک eylemi var bekirin baştır mesajda dayın az bir kanaat edame. Kek mümtaz tiçi becil servan rakhnayan o önera Ahmet Güneştekin. Ya dama ku merv hara berhemeki hüneri tamaşa biked ve merv Ali hüneri de merv rakhne bike dereceye kemde. Yani ben yekum min xwendin tabi belki Ali hüneri de hatmin rakhne kirin ji yani kesin hünermen yani yen ku hüneri rakhne dikin lehender ale brasit deru dora ku merv takip dike o merv rojane ew dike prane yani dervay hüneri bu mesela protokole bu o mesela çi teda kim bu çi zede bu her tim kare tişt yani bejin merv xudi gazım ve merv beja valla xweska viyaji hebuna le tişte heyid ve esası xuda merv rakhne bike dubur de yani rengevi şeklevi evi esası dibi varide ji yani min pişti van münakaşa şekli kola vana hani kevinin yani gelek işte van kevinin esası o tiştenu belki mesela alfabe bu o mesela divara daika bu evji yani bere yani dibim nav saleke de an demek ki nezik de belki hinderindine davan ayam jetune le mesela hûn tune bûn û rizandin li Berlînê 2017 da yani ben 4 sal berê hatiye ew kirin bê wî jûra bîrê jî 2020 de li İstanbulê hatiye pêşandan ji ber wî bana nenûne yani ben rexne jî çima wê çaxê hatin lê diyarek û rexne mesela protokolê ye protokolê da jî çi qas Ahmet Güneştekin xwedî ew biye çi qas jî yê ku bêjin xwedîtiya malê kirine bêjin odaya merv ya jî divê gere merv biçek bizanibe
و دور دا جی yani nihayet hatta derek hem tişi insani ne bibin Ahmet Güneş Tekin İstanbul edici و İstanbul'e kardı ki hatta derek ki belki xwestibe şaredariya ve dereci le tabi ana mesela hilbijartina te münaqeşe kirin hilbijartinin peşvaxt kare bibe و gelek tiştên ew kirin divî warî de yani millet pranî işte hebûna wî ya wê derê û ya HDP bûya wê xwestin yani bînin wê evê kare van tişta jî hebin van tişta evê kuribin kare Ahmet Güneş Tekin be ya ew be lê biya min dema ku meriv hunermendekî rexne bike meriv hunera wî rexne bike gelek tişî hene yani min tabii Diyarbakır nîbûm ku temaşa bikim û bi rastî jî min vîdyoya jî temaşa nekir lê min resmê ku dît gelek tişî min ra xerîb nehatin mesela ew solên ku li ser hevdû an em bibêjin wan eşyayên ku bibêjin li paştemayînên Sûrê û ew kirin vanê hanê mesela Auschwitz ya Polonya'yı ku dama Hitler ku derê ku bêtirin ku insan hatine qetilkirin be odeyên gazê de ez bixwe çûme wê derê temaşa kiriye mesela odekî diçî porê insana tu jê yani wek baliya porê insana çi derekê hemû çentên ku kesê ku anîne avêtine ser hevdû ew bi xwe aynî yek bijin dîmenê ku Ahmet Güneş Tekin ew kiribû ti dema li Macaristanê dîsa bi xwe min dîtiye ew li ber çemê Tunayê dema dimeşî ew sol hene sol kesên ku dema Hitler'de ku xwavêtine Bahrê ajî wan kuştina avêtine pardon bahrê dibêjim çem yani wan tişta anîn bîra min yani bêjin wek motif jî tiştê ne tiştê nû bûn lê biya min heger balê kişand be ser hin bûyera ew bi xwe jî karekî baş e divê meriv bûya wayê ew bike lê divî warî de jî yani bibêjin xwestka piçek yani ew jî tabî bêjin herkes bevek dibêje xwestka bîra û ya odê piçek jî kûrtir bûna ku li Diyarbekir çê dikir ku bêjin li Diyarbekir Şeyh Saîd û hevalê xwe hatibûn îdam kirin xwestka li ser wan jî tiştekî hebûna yani ez ya jî ez bêjin wek rexnekî an wek daxwazekî bibêjim xwestka ew jî hebûna belê dawiya wan nayê yani erê yani rexneyên wisa hatin hinek siyasî rexnekirin kirin hinek kes jî digotin ya vana li nav tabûta û li nav wan eşyaya wek modela resmê xwe kişandine û di medya sosyal de çap dikin hinek jî wisa rexne dikin herî dawî Ahmet Güneş Tekin daxuyanî da ku ew dixwaze vê pêşengeha xwe bibe lê ew lêrê jî nîşan bide kan binêrin wê di rojên pêş de çawa be lê tiştekî bijim kekmedî yani divê gerek Kurd yani ji ber ku xwedî hûviyeta xwe dertê bi hunermendekî wa divê gere serbilind bin bi rastî min ji ber vê bernameyê min çû li berê ew ciyê welatên ku hunera xwe pêşkêş kiriye û pêşenga vekirine min ew kir hema vêje hemî ew ciyên ku herî bi nav û dengiyê dunyayê û çi bigire hemî welatên Ewropayê Madrid Barcelona çizanim Berlin yani İtalya belê meriv kare bêje ku bira van pêşengeha war mayînde bin li ciyekî safî tebe yan jî millet hertim hera temaşa bike kek Elî te tişkî gotana erê yani du mesela ser wekê Sekinyanî ser Yaşar Kemal Sekinyanî zaten Ahmet Güneş Tekin Yaşar maneviye evlatê min ê duyemîne werin
manevi evladı mene manevi ve Kore kabul kiriye. Eri Yaşar Kemal vekta Çiroka alo ye koç kiriye digiri eşkıya ve ki ince Mehmet dinibisini evte kabul kirine daviye binav kidine disan kala alo dike roman ki dinibisini binav kidine evzi neziki ince Mehmet yerle nav kiriye alo ya nizamçı ev nay nas kirine jiber ki Batırkan be kabul kirin ev henekili ji Kurdan dur bi vekta te Kürt kirin av mesele Türk ve Nijat Perestiya Türkan te birawan ev kese hünermend kabul nakin jiber vi hünermezi hem dixazi hünerevi be kabul kirin hem ji dixazi ali ekonomik de fayda bi geçivi jiber vi dixazi xera reki bibini mero heneki kabul fam bitişti. Le tabi jiber ki ev neziktir vi aliya bir gerek meroz yine ki empati nişan bide zedetir kare sempatik peki temsiliyet ata vekta modern bu pivane baş bekarani hunermen ve demi zedetir nezikit edibin ne vekta siyaset van ette ki siyaset da vekin graniye van heye tışmıştı xrab dikin siyaset hünermez hene ki mecbur dimini dur besekini yani van nişandı siyaseta Kurd ya çiğ bejin egemen ya graniyavi heye ev veka ji hünermendan ra sempatik nay ev hene ki durwan disekinin rasiba problemi ki dixas me Kurdan batıştı hena bikirne hacet ji bo ku problemi esası batına münakaşe kirin. Evet. Tabut hene, tabut pırın, zedetirin le sebebi vi mesudari vi batına münakaşe kirin ev ji bo Kurdan baştır bu buna. Kek medya tiştek dinci beşim tane ev mesela ki nefsan go keçi burcu ev bişek zoramın çu اساسی خدا تمام ناف خلقی دیاربکر ده دوین keçi burcu لی و برجا keçi burcu او برجا کو دیویژن یا کو هاتیه تعمیر کردن هاتیه چیکردن نه کو حاله خوی بره دمایه و اوی کو چیکردن جی دما مروانیه و دو وقت خدا جی گوتنه برجا مروانیه او پراده دری yani jboku ev hafızacı çeve yani şuna ku division keçi burcu bira division birca mervaniya ama bira bangekiye le hamu halqi Diyarbakır bira Avrupa ve navi birce division birca mervaniya tarih edacı hatiye go tişliva ji farkine Silvani te ya ani jbela ku maya farkın juren Prasni balamıcık şan diye navin bedena Diyarbakır praniyavan bi Türkiye Kurdaş var naveki danina ama mert ve kayıcı Türkiye ve garantne ta kapı kirne deriye çiye Urfa kapı kirne deriye rahaye nizanım saray kapıhin ve kvadmine Mardin kapı kirne deriye Merdin keçi burnu jin var dvejim evji balkeşe prasni Başa derbas imjarê xwe din bibin rastî li Tirkiye hefte tune ku wiha sürpriz an krîzekî çênebe tune yani ya ji aliyê îxtidarê ve ya jî nizanim ji bûyerekî çêdibin. Vê heftê jî du bûyerên giring çêbûn ku yek ji wan rastî heyan navî nebîstbû rêxistineke bi navê FAT yan jî İngilîziyayê dibin Financial Action Task Force yani Kurdiyavi bawarım dibe hêza erka kiryar ya aborî an malî ev rêxistin ku girêdayî heft û devletên dewlemend yani welatên dewlemend wek Amerika, Japonya, Almanya, Fransa, İngiltere û İtalya ku ji wan pêk tê geh heft dibêjin Vana di sala 1980 han de vê rêxistinê damezrandine û merkeza wê li
OECD Paris'e kare xwe dimeşîne. Karê vana ew e ku yanî li dünyayê êkî perê reş dikin an jî finansê didin terorîzma kîne wana tespît dikin. Yani bir raporekî balkêş hat weşandin ku Türkiye xistin ne lîsta reş lîsta gewr yani weka Türkiye îkaz bikin ku dibêjin hûn li welatê we pir perê reş tê spîkirin û li dijî terörizmê hûn finansa ku ji bo terorîzmê diçe hûn tê nakoşin hûn tedbîran nastînin îkazek wer hat kirin. Yani divan roja da em dibînin ku karê mafya û dewleta Türkiye ku ji her derê Türkiye her derê Türkiye bi awakî mafyayî mafyozî tê îdare kirin. Evan biryara bi rastî ji bo min ne sürprîz bû nizanim ji bo we çawa bû. Kek Elî vê carê ji te dest pê bikim yani evî biryarê ji bo çi vê heftê hat dayîn tê çi bêjî ji bo vê biryara ku perê reş tê rastî yani li Türkiye sürpriz xilas nabin her hafte sürprizek heye heftê da çend caran sürpriz hene ji ber ki na Erdoğan bixe biye sürpriz merov nizanî Erdoğan evê çi bibe çi reaksiyonê nîşan bide ji ber wî her gotinê wî her kirinê wî dikarî bibe sürprizekî mezin. Va mesela pere reş alîkariya perê mafya spî kirin alîkariya hêzê terorîst falan kirin tarîxa wî hinekî baş ve diçe wexta Erdoğan tê serî dereqê viya da program zatibû çêkirin mesela Sayın Sefa informasyonê gelekî balkêş dide pir tiştan qala pir tiştan dike ji ber berê kontrola pereyê reş bin kontrola Ergenekonê de biye ji ber wî AKP'ne gavan davjî li wexta kontrolê digirî destxe vê carê maddek heye 5540 ne ji wan madda çar vek dike iptal dike disan bin wî maddeyê de sala 2008 çar maddeyene wan iptal dike musak güra dibêjin va ji vanan madde 19 yani vekî qedexe dike derheqê wî da verî yani fakta wexta yek kom bike komkirina wî qedexe dike yek eger biçe savcıya müracaat bike tiştî wiha heye wî heqê müracaatkirinê suç duyurusu dibêjin bi Tirkî wî li holê radike ji ber wî Türkiye zû bi van tiştanan kiriye bi 2008 heta niha va tiştiyana meşandiye lê vê daviyê devletê Rojava zêdetir dengê derdixinin ev nîşana vekê ye ava vekî hatiye kelandin yani daviya vekê xuya dike lê ez nizanim belkî em servî bisekinî va baş e spas kek nîmet her wiha vê rêxistinê got ku Türkiye biryara netewên yekbûyî ku wek pêşniyaranî bû ku li hember Elqaîdê û Daişê jî tedbîra bistînin diyar dike ku Türkiye heya niha tu tedbîr nestendine viya jî rexne dike tiye çi bêjî ji bo vê biryara perê reş spîkirinê û ev rexnekirin ji evê tê ev viya esasê xwe de di destpêkê de mesela spîkirina perê reş ev rêxistin hatiye danîn lê 2001 de piştî ku hin welat bûn finansörên hin evê terorê vê evê jî li vê teşkîlatê zêdekirine ku alîkariya maddî ya rêxistinên terorîst kirinê jî kirine ewa yek ji bendê vê evê û
دروجة عولي ده كو ملت لتركيا يعني ولاتين أوروبا نتنه شكتكن دسته واندا او هنه دلیل هنه جبر کوانه کوج اوروپا رویان چون گیشتن دایشه همه لسر انطاکیه دا چونه yani سر Türkiye da çune o işte vacip perna diziye yani bejin piçek ki ülkeleri hamiş xwaten qeyd kirin evde sevan daye bevi ev gula ev silahı kulvederi hatine bikaranın evji delil deste vanda heye ku vana aniş Türkiye çune mamule Türkiye ne jberwi yani netene mesela evi speakerna pere mesela ku Türkiye mesela terörizme de pişkiriya terörizma ku bejin ku ya Van'da ya o prani bir Müslümaneti yani bejin vakit Daiş'e o El-Kaide o ev ten be Türkiye ve gelek helavat Türkiye ve te gereda jberwi yani bejin heger ketbe raşkirna speakerna pereraş kelekavi u ev alikariya kudike jwe derejite tıştak dinji ku Türkiye deme davide gelek ev limanın küçük yen velaten dünyaya Türkiye krohe herimazne yani nal Suedeci bajara ki küçük yevle yavan Türkiye kriye yani şirket ki kriye harın Google bin lehn ve ne bebinin ev şirket gelek velaten drenji kriye arı doğru şirket binaliye İza ev vanehane ciye ku esası xuda çava durun neyin merkezine neyin evine yen ku bejin ciyen küçükün hatta ku mesela vakti ya yevle frotne ana le kolin çekirne dibe çuma frotiye dibe sapoji persi yani jibo evle kariya sapo rextına parastine ya Suediye ve mecvanji persi mego evya vakti frotna vya da te evheye yani bejin menfaate Suediye ku zarar bebine heye yani tu eve kusava sikaki nahat jberuy mafrot yani u vane haneji praneji te raşt pe evdkin ev خاصة كوفان داوية دركتن يه مشهور يكجيجي لسر كو جديرك ببيجن او مادين هشبر كوتين ميرسيني ميرك بجارة إداكر ان داوية تركيا مجبور ما بلكي يجي شوباندن ايه اوروبي او كرن نظام چند تون انا tam rakamı oynay biramın Van deme davi Türkiye mecbur ma bakafele bigre. Evane bale. Türkiye yani gerek tekete ya raşvi asası kuda le ve ya boz gavurdaya. Birastici yani vakgo yani Türkiye te vakgo seroke mafyaya vekri be jawayid be am jur ştatinin ve Türkiye bir havi beladekin nave vazira dedin le Türkes denge xanake aknake vak mgo yani le Türkiye ama haftatune ku tiştin sürpriz u kristine be dnav haftada balyozen deh velatan daxuyani ki dan o Türkiye daxwas kirin ku hun çima erka xoya hukuki bici nayne yani محکمه مافی مروان بریاردایه محکمه ترکیه بریاردانه هونچما Osman Kavala bernadın. Daxwaz Türkiye kirin ku ber bidim. O tabi via Erdoğan hers kiru o derhal fermanda govana dersinor bikin kesin ku nain xwestin ila bikin o dersinor bikin.
yani ya gelek olan da hinek welatan hayna daxuyani dana hinek welat ve Almanya, Norveç, Sweden welat edin ve elbette bin ku ka Türkiye ve bir yareki var bir de ne de hayana tu kes ne got ya le işev Reuters habereki da ku dibek karas ve Türkiye bir yara xo bide nizam eğer tişki biyist bin le sporun Türkiye jidbi eğer şu tişki var baba ve Türkiye zarar bigre ve evvelat var vala neseknin kek mümtaz em hamaşta dest bebkin krizeki diplomatik li peşya Türkiye heye gelo der rojin peşte kriz şoya yani her tümeye le biya yani xutam kirin çamure icar min naha le mebapçek venuçe şopa naha hemû wezareta derva ew pisporêwanên ku yani yên dîplomatîk hemû li dû Erdoganın ku îqna bikin ku paşta gav bavêje divin yani çi dikî yani îdî yani divan 20 salên dawî de Erdoganê ki ez dişopînim ji vê biryara xwe de paş de navêje wê tişkî bikin via ve bêbersîv nemîne xwe yani bibêjin ew müdaxala ya banka sentral û mesela aboriyê ku 2% ku bêjin ciyê wî di elmê aboriyê de tunebû daxistin li ser wî niha perê Tirkiye her roj deger hinda dike û enflasyon bilind biye û millet hatiye derekê ku elaman dike îca ser de jî krîzekî wiha pir giran e min îro profesorekî Swêdî min ew Paul Levin ku enstitûya xwendina li ser Tirkiyeyê ku beşek ji Üniversiteta Stockholmê ye divê yani Erdogan heta niha di rewşa xwe ya herî xerab daye ji vê yani ji bo vê biryarê an ji bo rewşa siyasî ya Tirkiye piştî ew mesela tedî banka sentral ku guherandinê ku li wê derê çêkirin û faiza daxistin û ser wî jî ev 10 welatên hanê ku dixwazin ji sefîrê wan ra bibêjin hûn kesên ku nayên xwestin li welatê me ku ev dîplomasiyê de tiştek gelek giran e wê miheqeq ew welatên welat jî te welatên herî mezin ku bibêjin Tirkiye bi wan ra hem awayê aborî hem awayê ewlekarî goya xwedê negiravî di aliyekê de ne yani gelekî wan welatên Ewropa ne ku sedî pêncî aboriya Tirkiyeyê ku ser wan e yek ji wan Amerîkayê ku bêjin müttefikê herî mezin yekê NATOyê ye yani bi her awayî Erdogan ew wê hêrsa xwe wê kîna xwe wê ewa xwe yani di hudûdê nezaniyeke gelek kur gavek wiha avêt yani wekt hêvîdarim paş te gav navêje paş de gav bavêje nizan wê çawa elan binêrin kek Elî çi dibêjî paş de gav bavêje yan wê biryara em yan jî fermana ku daye wê bürokratên wî bicîbîne yani Erdoğan dibini carcaran paşta gav nav jî ji ber ne dike tu carî navêtiye li Türkiye kültüra kabadayı işte merani nizamçı pir hürmet millet nişanı wî de dibini Sedat Peker ji ber wî da aliyê millet ve insanan da keske sempatik deditin ve ew jî gora wî hereket dike lê pir caran Erdoğan vexta vek li hember wî yên ki li hember wî bûn zayıf bûn ew şiva gav navêje lê li hember Rûsan mesela gava bit paşta gava bit çû berderiyê Rûsan wekî haqaresî kir ev sekinandin da nizamçı Putin disan zîr li wirê camêr bû weke pising ji ber wî
ez baverim Erdoğan hinekî zayıfiya welatê Rojava dizanî dibe ki vana mahkum ji me re li alîkî Rusyayê ji ber em nêzîkî Rusya nebine vanan ew şuva ga bavjin tarîxî zayıfîkî Avrupayê heye di wî aliyê de lê eger bi rastî dikarî bilöv bî eger bi rastî gavkî wiha bav jî ew problem zedetir bibî mecbûr devletê Rojavazê wê hinek tiştan bikin lê Türkiye niha Türkiye'de Erdoğan ji ber di her aliyê de hatiye vekirin doraliyê wî hatiye girtin ji ber wî ev hacet hinek tiştan e dikarî biya bi wekî ji bo nasyonalîzmê bikarvenî ji ber ki rêyê wî derketinê nemaye wexta dev jî iktidarê bavje yan zê gavkî şuva bavje talebên nû tê pir ketine tiştê xirab hatine kirin pêşiya wî zî xuya nake ji ber wî xuyanine yani Türkiye ve her tiştî karî bibî. Evet, baş. Tişkî jî hebû bi rastî hat nîqaşkirin ku çima di daxuyaniya balyozxaneyan de tenê navê Osman Kavala derbas dibe navê Selahattin Demirtaş tune çima hinek kes dibêjin ku yani wek balyoz dibêjin ku binê ji Erdoğan re dibêjin binê mesela Kürt dibêjî mesela binê navîndir e em viya nayînin rojevê lê em dizanin berî mehkî Konseya Avrupa daxwaz ji Türkiye kiriye ku Selahattin Demirtaş were berdan. Gelo yani bizanebûn navê Selahattin Demirtaş natê gotin yan ew hiştine pişre heya biryara ku Komisyona Avrupa were dayîn li bendî wî ne yani kek Alî tişkî dibêjî ji bo çi navê Demirtaşî negotibin tenê Osman Mero dikarî hinek tiştan tahmin bike dereqê wî de lê rastiyê nemimkin em bizanîne ji ber ki Türk pir hassas mesela Kurda wexta dereqê Kurdan da tiştekî merov bixwazî ew direkt bi terörizmê girê didin serê varan alîkariya terörizmê dikin lê Kavala li hember Kavala tiştekî bibêjin zêde tiştin ne Kavala zêdetir meşru xuya dike wexta ji Kavala dest pê kir ev dikarî bibî ji bo Selahattin ji dikarî bibî wek misal daviyê kek min tastî divêm piçek bi evê vajîgirê daye doza Kavala 2019 da ku bibên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ew kir bêjin biryar kir ku divê Türkiye wî berde yani wê dawê xist di leha Kavala da va 2 sal seda derbas bû yani müddetekî dirêj e û normal li dijî peymanên ku Türkiye bixwe imza kiriye li wir de bêjin wek mafekî ew li pişt xwe wek hêz qebûl kirin ku karin îdia yani xwestinekê wiha bikin dibin para wî jî jêbû û mesela tediye Kurdî Türkiye hesas e kare wiya jî hesban dibin lê dibin piranê yani bêjin ew wextê ku wextekî dirêj derbas bû ku mehkeme doza Kavala xera kirbû bi lehê Kavala'yê da Kavala'da dibin piranê ji wî piştgirtin xwestin Kavala derxin pêş. Şuxa daxuyaniya balozxaneya ne ew müdaxaleya karê navxweya Tirkiyeyê. Ji wan dibêjin ku yani hûn çima wezîfa xwe yê hukukê bicî dayînin. Yani mahkeme karar dane viya were serbest batan lê hûn bernadin ev çi keyfiyetê yani wî ji wan daxwaz kirin. Baş em derbasî eger tişkî din tune be em derbasî mijara xwe din bibin. Vê heftê li Tehranê wezîrên hundiriyên Tirkiye û İranê peymanek ser sînorê her du aliya îmze kirin. Nizam ama ji nûşka de peyman hat îmze kirin di hin çavkaniyan de hat ragandin ku ev peyman ji bo rê li bergirtina penaberên ku ji alî Efxanistanê ji wan deratin ji bo wî ye lê em dizanin ku Kurda jî gelek eleqedar dike
کەک نیمەت ئەم شتە دەست پێ بکەن ئەو پەیمان ژنش کادە وەر دەرکەت توی چ بێژی ینی ji bo çi جارکی وقتی ev peymanat imza kirin daxuyaniya soylu bixwe dide diyar kirin ku ev peymana çi ye dibêje soylu aynı wat bêje em li dijî PKK û hemû rêxistinên terorîst em ê bi hevdora kar bikin yani ev bixwe yani hemû terorîst divê çi yani PKK here jî rêxistinên din yên Kurdî yên Kurdistanê navê wan çi dibe birav bibe hemû dikevin wê kategoriyê û em ev peyman ji bo wan e tabii pêra dibêje ev peyman hin komîteyên wanê kar yên din jî hene karin mesela hudûd û mesela ticaretê û mesela bijin penavbera û tiştê dinê jî hebin lê ya esasî ew e ev biya min berdewamiya Sentoyê ku di dema xwe da Iraq û Türkiye û İran yani berê Pakistan û İngîlistan wana jî hebûn lê dûre bû ya ku welatên ku Kurdistanê di nav xwe de par vekirine ku Kurd tu carî yani li derekê eger serê xwe hil bidin û nêzî ew ê rizgarbûnê an bêjin hin mafa dest bixin em yên dinê jî em ê müdaxele bikin em ê alîkar bin wî welatê re û niha tiştê ku dibe jî ew e niha tirsa wan mestir bûye ji ber ku dewletê mezin niha ketine herêmê Rusya devletên Yekbûyî Amerîka û NATO dibêjin yani viya wê heta Kurdê re wê çawa bibe bira Kurd li başûr tiştekî yani tiştê ku heyî yani dixwazin ya jî helweşînin lê tiştê heyî jî yani ji viya bêtir bi dest naxin li sibê roj kare eynî tişt li Îranê jî bibe İran bi her awayî li dijî menfaetên Avrupya û taybetî jî yên dewletên Yekbûyî Amerîka û bijin dijminatiya vekirî ya İsraîl dike vane hemû sedemin ku sibê roj kare bi awayekî müdaxeleyê Îranê bikin wextê müdaxeleyê Îranê bikin ku ev ê pêşî serê xwe li bidin wê Kurd bin ya dibêje Tirkiye ra dibêjin ku em peymanek imza bikin wat tiştî sabû em alîkariya bidû bikin ku em pêşî lê bigirin yani navê wê peymanê ev e başka îsahetekî bidûn kine kek Elî tu tişkî bêjî ji bo vê peymana ku her li Türkiye yani siyaseta Türkiye'de İran zîveye tradisyonel siyaseta otokratik heye Sultanê Osmaniyan otokratik bû Mustafa Kemal otokratik bû demekî da bêhna otokrasiyê û demokrasiyê da Türkiye çû hat daviye bi sistema Cumhurbaşkanlığı sistemê ev sistema otokrasiyê legalize kir yani anha wexta ew sistem danîn eger Erdoğan me bî şuna yek edinê bî wexta va sistema hebû netîce dibî yek tişt lê va ji bo karaktera Erdoğan zî tiştekî xusûsiyetekî baş bû wî ev tişta dixwast niha ji ber ku vanan qerarkî wiha dan xastin nêzîkî vî aliyê bibin aliyê Çînê aliyê Rusya nizam aliyê Îranê ji ber wî berdewamkirina polîtikaya berê nemimkün e yani nikarî weke berê her da aliyan îdare bike anha zî wexta sîstem kete tengasiyê mecbûr ew ê qerar bide yan zêdetir nêzîkî Îranê wan welatê dinê bibe yan zî nêzîkî vê aliyê bibe ji ber ku xirabî pîsîxî pir zêde bîye varan ji ronahiyê ditirsin mecbûrin tiştê wiha bikin hev peymana zî li hember demokrasiyê ji ber ku mifteha yani anaxtara demokrasiyê li rojilata naviyên halkirina mesela Kurd e
varan ji ber ki pêşketinê naxwazin ji ber wî dixwazin Kurdan pêşketina Kurdan demokrasiya Kurdan bifetisinin ji ber wî her roj hevpeymanan çêdikin disan çêkirine gavekî wî aliyê daye bi peyva hevpeymana dikarî bibe bingehî terörist îlankirina hêzên siyasî din jî mesela Kurdistana Iraqê wexta tûj bû rewş xirab bû dikarin wan jî terörist îlan bikin yani her tiş mümkün e. Ey baş. Bi rastî peymanekî wiha ek bû ji nişka de merdwexê çêbû yani ek bû lê em ji wir dixwazî derbasî Rojava bibin li Rojava heftiya çûyî jî li Cenevê bajarê Swîsrê civîneke netewên yekbûyî hebû ku ji Kurda eleqedar dike û her wiha Kurd jî beşdar dibin. Civîna ji bo destûra Sûriyê ji aliyê rejîmê û opozisyona Sûriyê kesayetî hebûn ku dicivin û dixwazin destûrekê nû ji bo Sûriyê çêkin. Lê berpirsê netewên yekbûrî ger Petersen daxuyanî da ku got mixabin divê civînê de bi tu awayî em ser neketine tu her du alî jî li hevdû nekirine piştre min ji daxuyaniya berpirsê endamê vê komisyonê Kamran Heco xwend ku di hinek xala de li hev nakin yek ji navê Sûriyê ye Kurd dixwazin ku navê Sûriyê bi navek wisa were ku hemû pêkhate etnîkên Sûriyê jî temsîl bike werdixwazin destûreke ku adîl ku mafê Kurda tiştê wisa tê de hebin vana dixwazin yani vî awî de li hev nekirine Kek Elî ev civîna şeşa bû vê heya kengî dewam bike evan civîna rejîm tu tiştekî naxwaze xwe tiştê dizan rastî ez bawer me diplomatîkê Swêdî bû ne û Peterson Yê Danimarkiyê Danimarkî ye karê wî rastî pir karkî zamet e ji ber ki van devletên mezin yan zî devleteke derê dorê da wekî Îranê Tirkiye wan vazîfa xwe bi cî nayînîne giştek wekî serwekê da îştine ser Peterson da îştine wexta ev vanan devletekî navîn meselê dane li hev nekirin ne mümkün e li Cenevreyê pêşketinek çê bibî na mesela İdlibê ye mesela Afrînê ye mesela Rojava heye Türkiye dixwazî êrişî wirê bike Türkiye dixwazî wekî betal meke İdlibê mümkün e li wirê şer çê bibî yek li hevatinek tune wexta li sahayê da li hevatinek pêşketinek tune bî çawa li Cenevre pêşketin bikevî yani karikî welatê meşandinê şuna Peterson kî dibî bila bibî nikarî teşkîl li wirê hal divan şertan da halkın ne mümkün e yani berê evê li sahayê İdlib mesela hal bibî yan giranî Rusya Amerika bide ser Suriye bibetiye vî tiştê bikî bi wî halî ez dibêjim pêşketinek dikevî tiştî xuyanake hîn bi temamî tu tişkî bêjî ya biya min bibên hê natê finalê ji ber wî Sûriye naxwaze hukukî tiştekî îmze bike ku bibêjin li gora wan yekîtiya Sûriyeyê bike xeterê ya jî bibêjin mafê Kurda di qanûna esasî de nas bike hazir e bi gotina û bêjin fîliyatê da hin mafa bidin Kurda lê naxwaze lê di vî warî de esasê xwe da yani meriv digoqê wê li hevdû bikin ji ber ku lanse kirin wisa bi awayî beriya civînê got avê carî em ê encam bigirin gelek tişt bi min zelal bîye yani bêjin ku
امریکا لو دره میوانه و وکشه ل بریا وکشه و تصمیم روسیه بکه روسیه دخوازه یک کو ایران تو رولا ایران لسوریه نمینه تو هیزن ایران لسوریه نمینن یاد دیا ببیجن کو جوانا بیه کو مثلا ایدی شرفه و مثلا اوه کو اوقا سال شرع خوی لوه داره بکردا او کرن تایبتی جی پشتی بویارا افغانستانه ایدی جوانا بیه کو پرستیج یعنی کو اما وا کردا بوی حالی بیلن او وکشن یعنی جبو رایا گشتی جبو اواوانا دنیای او دبینن جبروی دخوازن کو کرجی لوه داره هنک مافین خواه به قانون اساسی و گریدایی یعنی مسوگر بکن ایجاد دوی وارده باورد کم جبو روسیه نه پروبلمه روسیه پشتی سوریه یکیتیا سوریه هبه برده کرد هن مافات دست بخن اجو مافی اوتونومی آن بجنن اک مافین کلتوری یا جی هن اک مافین اداری جی لی سوریه بخواه ناوخوازه دویش خواه ام اول يعني دوی قناة امجي حتى داوية بازار بكن بروسارا كو ام او نكن يعني حتى جوان وره ل جبرويات بجم هي ناتية فينالي يعني زده بكم نام تشكي وري انترسانت مثلا كرد نابينا تركيا و سوريا دازي بيه مثلا بازارية اگر آنها دا سوريا هندك مافان بده و دمه ya ve hacet de Suriye kemdi bir belki mesela Kürt Suriye lember Türkan ve jubo bazari bir kartini vaqta bir işte gavi başta bavje mesela Kürdi da bir işte nakini bir ali le vaqta emser listaya gev sekin yani verxuyaye Rojava bir mesele da zerale ev İdlib teslim Suriye bekkiren nizam ev cihadi sevre ev çi çare birbirini mümkün bir şeyin Afganistan'ı ev zirrekiye vekti münakaşa kirin yani neziktir duru derecede bir şey. Neziktir neticede beni verkiyor ya. Yani kek nimette govan da xwazin ku Amerika ve Suriye bu fazla jbir nekin Türkiye jilure nizam ve Türkiye çıpas izin bide govan da xwaza verin li Afrinine li Serekaniyene birasti Rojava gelek tiştibin de orta haftada jnuçeye ke balkeş u buçuk bu ku parlamentoya Katalonya'yı ji serveriya اوکی ریوبریا خسریا روجاوای ناسکربو پارلمانتوی وان او جی باوا کی رسمی جرا او چید بو از غازم لور ج تماشاوان مرابجم کو براستی لروجاوا تشتین مهم چید بن تشتی گله گریم چید بن لو ماجی موک چارپل مدیا برنامه تایبت لسر روجاوا ام هر هفته چید کن روجی سیشما ساعت 22 کردستان هفکار ما میرزا آکار و هر وها هفکاری وی برز عبدالباقی حسینی کوج روجاوایه هر هفته میوانه که جدا هرم تینن و بیارن گرینگین سیاسی این روجاوا رو دادن نقاش تکن لو ماجی ام دخوازن هون روجاوا برنامه روجاوا روجه سشوا تعقیب بکن جماعة أوقاس بس يعني كوراي دخازن هر برنامج تماشا أو فرحتر دبجن أو جهرمتين أو آگاهين فرح لجموان هنا ورا باش ام درباس مجارا خوي داوي ببن هون دزانن ده جوتمه ده لعراق هلبجارتن هبون بيگومان كردال كردستاني سرکتنا که مزن خستن هر وقت کیفا معلوم کو لکرکوک و لشنگال جی سرکتن دست خستن اوجی جی کیف خوشی و کو کرد هنجی لور لپیشن لاقتدارین الوان دراجی
ليه يعني كرد لوان درا باش تقرن لبغداي لهبناكن أنا هولدان آواكرنا حكومتك نولور هي نديارة وكرد بتش آوائي لوربن يعني تبي لور خورت بن يعني د برلمان وده أو قص برلمانتري وان هي وسرو كماري عراق جي كرده اللي هين جي أف مجارة ماده سدوچلی ناتیه بچیانین یا هری گرینگ جبو کرداکو لعراقه کک نیمت امتی ساماشته دست بکن یعنی کرد دوی لبغدای چبکن زو لهب بکن دوی حکومته ده پوستین گرینگ بدست بخن دوی چبکن یا هری میم کرد به هفره هلوستینن yani vek blokeki hareket bikin damaku vek blokeki hareket bikin kuvveteki wane gelek mazına seriya şesi parlamentere wane ku evya vek partiyeki bahs binin hejmara heri duemin ya heri mazın de parlamentoyda ye aligirin sedr ku bejin bavet kim dora hafteye parlamentere هفته یوان هست دویده هزا کرداد به هزا دو امین یا هری مزن yani وزارت گرینگ بگن دسته خو وقت بره وزارت ولا بمن جوی مستر مثلا 140 ماده 140 بکن شرط کو دوی گره وی حکومتا نو وی مسئله حل بکه yani عرض مایی وداد کن yani اره انا نها وی هل بجارتن جی دانشاندان کو او باجارن کو تکبه او خلاص دو چلی همو کردا پرانی بدست خستیه دیاره کو ولات کردایه واره کردایه کرد لودره پرانیه دانه او ترجیح خوشی دوی هل بجارتن دا نشاندان بیوی مثلا بچه mesela gümrüke mesela tekiliyen Herema Kurdistan'e o hükümeta merkeziye biyamın mesela ku çen hep çen vezir girtine betir van halada peymanen mayinde imza bikin ve giringtir be yani ve hin betir bu mana be duvarda yani tabi partiye Herimaz'ın pedeke bu و پدکجی پشتیویجی مزنانتیا خوب راسته نشانده چو همو پارتین کو بیجن یکو هری هندک درخستی حتی یه هری پر درخستی حبو زیارت کرد حتی یکو قد در نخستن اجی چو زیارت کرد گوتن کو ام کرد حمیل بغداده یک او بن مغابن او نسل نو یکسر گوت ام yani nebvarane yani ام جهش خورا تفگرن mesela tabi heza diye dise yekiti her çıkas dinavbera parlamenteri kugirtine diqqat beji le heza demin dise yekitiye durda ji yani ev yekiti levdu bikin bawer kim heza dine hesantro levdu bikin durda ji muhabin ve enek bazari bikin disa mesela reisi cumhur ve kibe yani tete para kurdaya ya hatta naha her tüm jiyekiyeti evji ali yekitiye bu اره yani disa ana tedi pedakeci avqas diqqat ev derxistiye le bu xatirin ku levdu bikin kare disa ve teveccüh nişan bide برات كنت لهب بكم برات ديسا جوان بد هري يعني طبي جمرة راحتها من برو نشتنا دفيجن تدي رقابتها نووان واوان ل دل دقازا بتشاوي بجي الهفدو بكن يعني ل برلمان اريتمنتيكا برلمانتوجي خريبه يعني دو بارتي عراقي جوارن كلاك هفدو نكارم براني او بكن ve behendikayı se parti yani hatta çar parti verin kelek havdu ancak henu karım koalisyona keçekim icajberi evji zahmete ve gerel havatına ke ev hebe le yani işte baş ve helbjartine de ev yen partiyen ku alegirin İran'e bun
gelek kim ray girtin. Yani evji tişteki per ereni bu. Kek Ali tu nerin entel ser ve yani nerin min az her çıkas li Kurdistanê Partiye Kurdîne Partiye Kurdistanê ez metodê wan polîtikayî gelek baş nabînim ji ber ku ev tiştan şeffaf nameşinin em nizanin navbêne wan da çi münaqaşe tê kirin serçil li hev dikin serçil li hev nakin mesela Kerkûkê de mesela gotun berê li hev kirine li hev nekirine her yek tişkî dibêjin nizam peymaneyê yedinê van tiştana wexta merov tişkî çê dike merov berê dîtinê xe nîşan dide ez viya dixwazim daviyê li ser çi li hev kirine dereqê wê de malumat dide mas medyayê her derê lê li virat ev tradisyona tune tradisyona werxuyayê her çiqas Kurdê ve Kurd jî bî tradisyona Iraqê ev bi kartînin hindik ciyan ma dikarin bi serkeftî bin demekî dur dirêj berdewam nake serkeftina ji ber ku bikaribin baveriyê bidin hev de bi hev bawer bikin şeffaf bûyun gelekî mühim e yekî zî Rasiya Kurdistana Iraqê du beş yani politikayı da ev hakimin Barzani Talabani aşire wan falan burjuvazi yani entegrasyoniki ekonomik çenebiye ji ber wîn tiştê nuzî peyda nabin lê em mecburum bi hev re kar bikin rastiya xewênin ziman ez nizanim rastiya wan ev bi rastî mesela Süleymaniye dixwazî zêdetir otonom bibî wî jî daxwazekî wan e gerek wî jî wenî ziman şeffaf van mesela yani tu jî hîn li Kurdistanê baş li hev nakin wê li Baxdayê yani problemî ki wexta vanan li hemberevdî tûj dibin dixwazin li hember hevdî bigêşin hindik encaman bir dikin çi li hember Baxdadê anda dikin gerek berê her tiştê li wirê serkeftinekî wan hebe ki tiştekî payvê zede bibî li vî aliyê baş e bi rastî ev mijar hîn em ê di rojên pêşiya me de bişopînin em ê mêzekin kavê çawa be mijarên me yên vê heftê ew qas bûn helbet mijarê din jî hebûn gotinên wê dawiyê ez bigirim hema kek Elî tu tişkî bêjî gelekî spas dikim serkeftin dixwazim ji we re ez kêfxweş bûm min tu kek nîmet ez jî gelek spas dikim ji bo te bernameke pir xweş rêve bir û silavê xwe ji hemî kesên ku li me temaşe kirine dişînim û gelek spas ji bo hevalên teknîkê Ozan û Newroz xanim re ez ê silavê xwe ji temaşa vanan re dişînim mêtî di serkeftî bû ji ber ku me şer nekir bi xêratê de ez nayêrim şer bikim bernameyê min de şer çê nabe ez wexta dirêj dibe ez Kurd dibirim baş baş ez jî gelek spas dikim ji bo we herdiya û beşdarbûn vê heftê we min tenê nehêşt temaşevanên êja bername me panorama heftê wê heftiya pêşe me bi hevkarek minê din re dewam bike heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş êvar baş baş